Guhdarên hêja çîroka gundê Carûdiyê çîrokeke kevnar e. Çîroka vî gundî bi hezkirinê dest pê kiriye. Weke hezkirina di navbera ax û cotkaran de û hezkirina di navbera şivanan û xwedîkirina sewalan de. Û li pişt her kevirekî çîroka axê bi xwehdanê û îza hatiye avdan. Guhdarên hêja Slav û rêz, ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji goşeya Tûrê da Pîrê, ez ê derdora 10 kîlometre ji bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihinim gundê Carodiyê yê ku di sala 1946 an da hatiye avakirin. Guhdarên Hêvî FM çend çîrok li ser wateya navê gundê Carodiyê hatiye gotin. Çîrokî jî dibêje mîrek ji çerxê Babiliya jê re dihat gotin Carod hatiye û çîrokek dî dibêje ji ber wendabûna zarokekî û dîtina wî û xwedîkirina wê li ser destê pîrekekî ji gund yê bi navê Cerû hatiye. Ev gund ji gundên kevnar in û tê de girek şonwarî heye û li ser wî girî goristanek bi navê Şêxa Perî heye û tê naskirin ku xelk ji hemî devera seredana wê goristanê dikin ji ber ji gelek nexweşiyan sax bibin weke nexweşiya deronî û gelek nexweşiyên din û tê zanîn ku ev gund bi avayî bû berî çend çerxên kevin û belgeha li ser vê gotinê ew hebûna şûnwarên kevin wek aş û givaş. Guhdarên hêja sînorê gundê Carodiyê ji aliyê rojhelat va Gundê Salhê û ji aliyê rojava va gundê Xirabreşkê û gundê Heyaka ye û ji aliyê bakur va Tirbega ye û her wesa ji aliyê başûr va Seda Sefên e û gundê Rûbarya ye. Guhdarên hêja jimara avahiyên gundê Carodiyê derdora 50 avayî ne û nêzîkî 400 kes tê de dijîn, ji bilî malbatên yê ku ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û piraniya xelkê vî gundî ji van eşîran e. Omerka, Harûna, Seyad, Mema, Elîka, Dilmemika û her wesa Erebiya. Û her wesa û di heman mijarê de ev gund tê naskirin bi xwezaya xwe ya xweş û hemêzkirina wê ji kaniyan û çeman re. Guhdarên hêja li gundê Carodiyê dibistanek heye û derdora 50 zarokan tê de fêrî xwendinê dibin û her wesa tê zanîn ku ev dibistan hatiye avakirin di sala 1963 de lê hat şewitandin di sala 1968 de. Guhdarên hêja çîroka vî gundî dirêj e û bi dawî nabê û xweşikbûna xwezeya wê mirov nikarê mafê wê bidê û bi taybet di werzê buharê de dibê tabloyek bi tiliyên şêwekarekî navdar hatiye nexşandin û dibê weke bokekî xemilandî mirov nikarê ji dîtina wê têr bibê. Guhdarên hêja spasiyek taybet ji bo birêz Mihemed Sibêh Silêman û Beşîr Seyid Mihemed û Şivan Derwîş ji ber ku agahiyên ku danîn li ber destên me. Guhdarên hêja û delal em giyan dawiya xeleka xwe ji goşeya Twîrê Dapîrê ta xelekeke dî û gundekî dî bimînit xweşiyê de.